Başî mala sax bî. Te vana ji kur kirî? Wala me çarşiyê kirî. Çawa biha bû? Wala buha ne. Dibêjin erzanî çêbûye tu çi difikirî? Tişkî erzanî tune. Wisa. Na wala. Ê çima dibêjin erzan e? Wala tişkî tune teşekur dikim. Diranê min tune. Çi kêm bûye? Her tişt kêm bûye. En en tişta muhîm çi ye zanî? Însanetî kêm bûye, merivtayî kêm bûye, duristî kêm bûye, ehlaq kêm bûye, her tişt kêm bûye. Hadi bi xatirê we. Ser çava spas. Yanî gel nikare derbasiya xwe bike. Yanî mesela em îro derdikevin derve em her gav nikarin yanî em mehê carek em karin zarkan derxin em tişkî bixwin yanî em nikarin her daîm derkevin. Lê dibêjin kêm bûye. Dibêjin erzanî. Direw e tişkî wisa tune. Yanî tu ji esnafan pirs bikî tê ew zî eynî tişt bêjin. Tişkî wisa tune. Bikin ekonomiya em û te nikarin dûz bikin. Ser me hikûmet ancax dûz bike viya. Hikûmet jî zam û zam û zam û zam. Milet perîşan bide destê milet re yek tişkî tune. Enflasyon ji bona wan kêm bûye. Ê cêba me de kêm nabe kî zêde dibe. Meaşê wan jî zêde bû. Meaşê wan zêde dibe ji xwe ê wan eleqa wan bi enflasyonê meflasyonê tune. Ew dibêjin em çawa em jê van miletê ev perê wan jê van bûgrin. Ê. Hûn diçin bazarê hûn dikarin tiştek bistînin? Wella îro min milyarkî diye diye daye diya viya çûya zebeşkî kîlokî şeftalî kîlokî yanî lîmon 120 milyon dibe ya û mewsîma wî da lîmon çawa 120 milyon dibe. Ana mewsîm me me 120 sendiye. Heya 150 jî heye. Kîlokî şeftalî bûye 80 milyon. Memleket tirî zêde ye, tirî bûye 120 milyon fiyata wî ye. Ji xwe li vê derê tirî zêde ye, li vê derê şîn dibe yanî. Erê meme Şîmşek kêfa te jî te jiyê te ye bavê min. Enflasyon dikeve tu li Amerîkayê dibêjî. Hela were li pazarê bizeke. Enflasyonê li cêba me bizeke. Roj baş. Ser çava. Dibêjin erzanî çêbûye tu çi difikirî? Erzanî çênebûye. Kî dibê erzanî çêbûye? Ê serê dibê. Ji wî re ji xwe her tişt erzan e. Tu dikînî? Ji wî re ji xwe her tişt erzan e. Ka berê berê kirê bi perê îro en fazla bira 500 600 qax dibûna. Ya wayê kirê bûye 15 20 milyar. Mesela daire em bêjin berê 15 milyar bû ana kiriya daire bûye 15 20 milyar. Sebze meyve erzak millet perişan bûye. Re yani aslında yönetim bawerî bi siyasetê naye ez el qarşî siyasetê me ez bi xwe oy qulanmiş nakim. Ez bi tu partî jî guhenmiş nabim. Yanî bawerî mîna min got bawerî bi siyasetê nayê. Gere meriv yanî ana wexta ne siyaset bi dewlet nizane kî têr e kî birçî ye kî xwe îş e kî nexwedî îş e. Zane. Yanî îcabê siyasetê dike îcabê ku meriv oy qulanmiş dike dike nake. Yanî tev xapandin e. Sîstem siyasetê dide pêşiya xwe dibê heta ku em karibin miletê bixapînin. Îca heta ku milet şiyar bibe ew ê zengîn dinyayê biqedînin. Heta feqîr şiyar bibe ew ê zengîn dinyayê biqedînin. Ser ser erdê bin erdê zengîn dixwin û bi dîn jî miletê dikin xew. Siyasetê oyalamîş dikin dixapînin. Bi pera dikin kole. Di yaşama heqî de van tişta tune. Bona rastkirinê gere sîstem degiş bibe. Gere yönetim degiş bibe. Yönetim wexta degiş bû jî gere Yönetima ku were serî milet karibe wê yönetimê eleştirmiş bike, karibe wextan xuras neke, kare karibe wî yönetimê yanî li benda seçimê nemîne û wî bîne xwarê. Ancak wî hawî rast bibe. Yoksa heta ku siyaset dest bavê yönetimê ji xwe rastî çênabe û bi bawerî bi partiya jî û lîderê partiya jî nayê, bi siyasetê jî nayê. Yanî ew çareserî ancak gere meriv dûrî siyasetê bikeve ku çaresî çareserî çêbe. Tişkî weka weka berê nine. Tişt zêde bûye. Nayê kirîn. Ne Çima zêde bûye? Ya milet giş wer kiriye, milet milet wer kiriye. Dibê hikûmet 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 tişkî nekiriye. Ji ji min re. Milet nav ev du de çiqas çê dike. No kir erzan biye. Erzan diye tiştek tune yani. Millet perişan e. Ve ev de sine çi zanma. Durum zor e yani. Weke arese durum gerçekten zor e. Erzanî çêbûye, erzanî heye? Wala erzanî me nediye. Eyvallah. Dema hûn çin bazarê hûn dikarin fêkiya yan jî hûn zebzeyê zêde bistînin? Dem distîne em her yek kîlokî distîne. Ê çiqas e baha ye çawa ye? Baha ye wele. Meyve îsal nayê kirîn zebze baş e normal. Ê dibêjin kêm bîye her tişt. Wala kêm nebîye. Kîloya balcana îro 25 milyon erzan e. Na wala ne erzan. Balcana. Kîlokê sê heft dikeve poşet. Ne ha? Kîloya firingiya 25 bû, îro 15 bû. Tişt nayê sandin. Meriv her ew gunda ji xwe re dayîne çi bike? Em wayê gunda ji me daniye nayê. Dernakeve. Dernakeve îsal şewîtê Xwedê. Oo, qurbana te. Sax bî mala te ava. Çi terzan Çekim bûye çi hale abla abla cema me de pere nema. Wala çixara bûye sed milyon abla abla. Wala Tu erzaniya tu halê tu. Erzanî heye. Ey tere batî dibe. Wisa dibêjin dibêjin kêm bîye. Derewa dikin. Ew derewcî ne. Ruhê wan derewcî ne. Milet kes înanê wan nake êdî. Ekonomiya ke zaten weş niyo. Zaten çeyek maniş çeyek bigî. Eke miyo çişe gira de şesê milyona in gedê sekînî. Ewa mayîn niş waşê zi bikî. Ez kê re kirî çiçek? Waşey me. Sevgilim yani Kürtçe. Apo merhaba apo. Çava heyran. Başî. Baş elhamdülillah. Başın. Valla başî ama tu baş bî. Hêre kanka û çi dixwazin em cevap bidin. Ez aboriyê dipirsim çawa ye çi bahane erzan in? Walo hin tişkî nema tê kirin. Quran. Dibêjin erzan dibe. Na ba çi kî dibêje yalan. Yê serê Derew dike heyranê. Xwedê wekî tişkî nema tê kirin. No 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 walo kêm dibe ka mewsûmê wî ye zêde dibe rov rov zêde dibe kêm çawa dibe? Kî dibe kêm dibe? Ka bira bêm kontrol dike nayê nav milet. Were ye. Ene ekonomî dikeve ama beriya ekonomî edalet texmînem de dikeve. Yani ekonomî ana sıra di doya de yani. Esas tirsa me edalet e. Ekonomî zaten çend sala carkî radibe, baş dibe, xirab dibe. Me û ekonomiyê hev diye. Feqet edalet me nediye ew xwe ketiye. Wala ez wisa zanim. Ekonomî jî her diçe xera dibe, baş nabe yanî. Kî dibe baş dibe derewa dike. Çima xera dibe? Çima ber Ma ne ji bela me ye, bela ji kî kî hikûmetê yönetmiş dike bela wî ye ma. Ne ji me ye yanî. Spas. Kî tu înat kî, tişkî Tirkiye de kêm be tu înat kî. Orta Doğu de ne Tirkiye, Orta Doğu de ti însan kê rast xeber daye. Derê xutbê me, melayê me we'z din dibê gawir, kafir. Hemû zî yatırımê xwe li nava gawir û kafir dikin. Sebiyê xwe li wê din xwendinê. Pekê hûn van însana xerab dibînin û çima sebiyê xwe li wê din xwendinê? Ê wextê tê ew dibin behsa ew dibe keskî dibê meselekî Kurda heye dibê di manqal de kes xwe li yê nayle. Her kes direwkî dike.